دەم باش تەماشەوانین هێژا دیسا بە خەلەکێکی رێ دەبن ناونیشانە پند û واتە ev xelek yan nozdayê ez ê ji vê pirtûkê ji we bixwînim pirtûka pendên Kurdî sal 2014 de me ew çap kiribû bixwe îro xeleka me kinine û dîsa yan pêşî li ser jin û mêrê Kurd dibêjin bireve ji jina bi pirç û mêrê wek hirç Kurd dibêjin bireve ji jina bi pirç û mêrê wek hirç bi pirç yan a mûyê wê gelekî pir e demek em vegerin divêk jin li xwe miqate be li alîna ji ber ku jin timî bi nazikbûnê tê naskirine wek zilamayî ku bi mûyê wî hebe lêk jin bi wilo piçkî dûrbûn jê çê dibe zilam dûrî wan dirin û xwedê bi xwe ulfet xistî nav her du aliyan ji ber vî hawî dibêje bireve ji jina bi pirç û mêrê wek hirç hirç gotinek Kurdî ye ew ji xwe ajal e dibe ew mêrê wek hirç ê ew jî bi carekê dil xwe nemiqate ye û li mirûza xwe mirûz şekil bi Kurdî mirûza xwe nemiqate ye ji wana bireve tê xwe tê bireve dibêje tu nebêjî jî ewana dilêkî li wan venabe çi bi wan re bipeyîve çi bi wan re bidûbistîne ev gotinek xweş e ya din Kurd dibêjin biçûkê malê delalê dê û bavê biçûkê malê delalê dê û bavê li cem her kesî heyî û li her malê ê ku zarokê wan hebin ev tişt hûn naz dikin gog ê biçûçik delalî ji ber ku zarokê biçûçik timî şêrînin ji ber tevgerê wan timî şêrînin ne gog di ser zarokê din rene na her zarokek mezin dibe em dibên va gehaşt mezin bû ew îja dibe bêtir ew tiştê şaşomaşo nake ew gotina gotinê xwe dibêje dirê de ne wek zarokê biçûçik zarokê biçûçik çi tê berdevê wan dibêjin ji xwe vî hawî erê rast jin hene û jin kok jî hene rast hey û zilam jî hene û zilam kok jî hene aynê yan zilamok jî hene wilo yê durist e ji ber vî hawî Kurd me got dibêjin biçûkê malê delalê dê û bavê yan din Kurd dibêjin bicû paşî da qurtîn bicû paşî da qurtîn em karin veya ag normal bê fêm kirin yani tişkî wilo hes sanî yan hê sanî sihûlet ku xwarin tu necû nayê da qurtantin te necût û te da qurtan çi xwe qirka te dimîne çê nawe bihna te biçikîne veg mirin çê nebe ev gemban bû wek em wilo bi hesanî bêjin bi hêsanî bêjin li ser vê pendê lên em karin tişnîdin jî bêjin li ser guftûgoya li ser nîqaşata yanî tu gava tu gotinê xwe bicû çilo tu gotinê xwe bicû tu pîvan bike tu xweşik di mejiyê xwe de bipîve dawiyê tu gotina xwe bêje wê bêtir ciyê xwe bigire ber vê hawî dibêk ev ya jî gelkî xweş e dibê bicû paşî da qurtîn pêşî tê dikar bik ji hev bix dawiyê bavê ji qirka xwe yan veya em hûn karin narîna xwe jî tê dibêjin Kurd dibêjin bi destê jinê mirîşk nayê serjêkirin bi destê jinê mirîşk nayê serjêkirin ez bi xwe neb vê pendêra min lê hatî gotin lê ez neb vê pendêra min belkî ev ya hatî gotin dibin bandora olê de yan îslamî belkî vî hawî hatî gotin ku jin serê wê tu mirîşk yanî nayê serjêkirin çima nayê serjêkirin ji xwe vî hawî de jin karib kêrê bigire belkî bi rengekî dibêjin ku jin bêtir wilo ditirse yan gava kêrê bidê belkî zengelok û ma zengelok her were û dinya zengelokê de serjêneke belkî vî hawî got dibe lê bi xwe ez neb vê pendêra me jin kare mirîşk û berx û ga û beran û nêrî jî bi destê wê tê serjêkirin
لي بند چما هر بند منویساندی مگو وب چاندامه دویک تشتک بناف تلیاره نره چه بند هبت دویک از بنویسینم. یاندن کرد بیشن بخودیه خوره کرین و فروتن مکه بخودیه خوره کرین و فروتن نکه جبرگو کرین و فروتن شخواه دل کی زهار یان رو کی زهاجر گرکش بود فدی نکه نوگو تب خودیه خود کرین و فروتن بکه اشتابه جوای پریتا ده روجیدن چو 20 روجیدن 20 رو چو سالک و پرچو شخونه جفدو بغیدن نا آهری خوش گو گت کرین و فروتن یان بازرگانیه تب خودی ارنکه چهتر بش گو گت کاربه بسرکبت کاربه بازرگانیا خواه بسرخه تشنی وهبن شخون کارم بنویسینن یان پندی هبن نزیکی وان پنداجی من کارم بنویسین دیسا از بیجم کرد بیجن بخودیه خوره کرین و فروتن مکه بخودیه خوره کرین و فروتن مکه یان داوی کرد بیجن برو لدیریه بشف لمزقفتیه برو لديرية بشف لمزقفتية اف مروفي دروية مروفي وك جيرد بيجن وك ناني سيلية دلي كسيش خنا هيلة يعني هم كارن بيجن نخودي مبدأ كاري اولا خب قرر كاري ناوي خب قرر جبو برجواندية يحمو و دوی دمامد و دمی برید و هر دمی دجی مروفه ولو وسا وانی گلکن کابات به برو لدیریه یعنی کارو بری خود که اول پرستیه دکه دوی دیریده بشفجی در مزگفته در جامیه دلی کسینه هیل ندلی فلاد هیل ندلی بسلمانات هیل چماش بو برجواندیه خواه بریکو پیک ببه اف وک نه تنی نرینا منه اوهاش پنده ولو تی خویا کرن گو کسی ولو درونه کسی ولو تجاری پیش بوان نایب گریدان باوری بوان نابه از نزانه بیکا هون چه سروی پنده چید بیجن خواه اف نرینا منه وی هاوی ویب داید به سبه جی دیسا خلقک مهیل سر پند واته بهیوی me گو اف پندین هندک مخوندن گو و سوده جدی تبه و مجی اج کاربم سوده جه بینم و سپاس جوارش خو ایگو پندات نویسینه و تایبت جو حمواره چه بکردی چه بعربی هند بنویسینه مالاوا آوا اون خلک یولو گشو خوش دکن از بیجم سبع مدیسا بهبره بن خلقك و دس باجي اجا دس با خلق مجارك دنه و رنگك دنه باشه من نگو وري نگو ولو وسا جبرگو گوتنا وري كيفان آمي هذا براكي كان وري وشري لي مجبير نكر نا مجبير نكر لي ولو كيفان مجيرناي ديسا زي بيجم ولو يعني ديسا على وري ولو واني وسا ونا ورقي همي بردوان بن بهفره و از بهيويمه بله زور سپاس شترجي و جيتشي تماشواني قو بمربون سلاب و حرمت و ريز جوا حمواره را خلق اقدن ومبمينن دكيف وخشيد